Tu tiştekî nehatiye kirin. Reqa hûn dizanin ku li Sûriyeyê di destê DAIŞ'ê de ye, merkeza DAIŞ'ê ye jî. Reqa ciheke stratejîk û muhîm e lê heta niha tu tiştek jî nehatiye kirin. Tabî niyeta Amerîkayê ew e ku bi YPG û PYD'ê operasyoneke li wê derê bike. Pekî em ê niha berê xwe bidin Diyarbekirê. Li Diyarbekirê dikanekeke nûçegihanê me Ahmet Yokuş hazir e li wê derê. Ahmet siba te bi xêr, roja te bi xêr. Dikanek taybetmendiya wê dikanê çi ye, çi tê firotin, tu dikarî behsa wê dikanê ji me re bikî? Roj baş Mehmet Baqî, em ne li dikanê ne, em li otêla Kevokê ne. Di dinyayê de û di Tirkiyê de otêla Kevok a ewil li Diyarbekir li Amedê vebû, niha em jî li vê otelê ne. Li otêla Kevoka 30 ode ne, em jî yek odekî ne. Niha kameramanê min hevalê min Mehmet Emek ê nîşanê we de niha hûn dirinin li sikê odê de tije kevok hene cûr cûr çeşît çeşît kevok hene li vê otelê. Xwediyê otelê Mehmet Batmaz jî her şevek awakî êm dide kevoka û kevoka xwî dike. Li otelê nêzî 10,000 Kevok hene, kesên ku dixwazin ku kevoka xwe bikin û cihê wan tune be, kevokê xwe tînin otêlê û otêl jî ji bo wan kevokê wan xwî dike. Di dîrok û çanda Diyarbekir de kevok gelek cihekî girîng digirin yan cihekî muhîm digirin. Yanî wextê ku malên xaniyên Diyarbekir yekkatî bûn bi hezaran kes Kevoka xwe dikirin malê lê belê wextê ku avahiyê bilind çêbûn welatiyan nikaribûn ku kevokê xwe bikin ji ber wê jî hewcî hebû pêwestî hebû ku otel veve û Mehmet Batmaz û sê hevalê xwe jî otele vedikin niha xwediyê otelê Mehmet Batmaz jî mêvanê me ye em ê jî pê re biaxivin ez benê bi xêr be bi xêrîsî be we vê otelê vekir ev fikir ji ku de derkete? Ev fikir îstegê yoxin bûn, heval hatin ji me re gotin me pasajkê kîra kir. Ji ev pasaja ode ode bûn me tev da kîra, yoxin bûn. Heval pir ji me re îstekî xwest ku odey hindik in ji me re odekî din ê. Îca me bînakî din ê ber otelê me kîra kir û me wiya jî ode çêkirinin. Ana me danin hevala li vir stresê xwe davêjin, meraqlîn in. Îşê xwe da derdikevin tên li vir stresê xwe davêjin. Yani otel çawa dixebite? Yani xwediyê van kevoka kî ne? Em ode didin kî ra em îhale çêdikin. Heftê de carkê em îhale çêdikin. Kew em li vir îhalê de difiroşin. Cota wî 100 milyonê de heta 20 milyara cota wî diçe. Belê. Li Diyarbekir çend çeşît kevok hene? Diyarbekirê de 25 çeşît kevok kevok henin. Ji ew kevok dinyayê de cîkî dinê tene nin. Mîna entîqan in. Ji bo wî hindik in. Ji bo wî jî fiyatê wî cî xwe da nasekinin. Her me her me zêde dibin. Îca viya heta Diyarbekirê de heta Ewropayê jî em dişînin li wir meraqliyê îşadamiyê Diyarbekirê henin. Û îca em dişinin li wir û wana jî îstek dikin. Niha kameramanê me jî nîşan de vana jî çêlê wan e ne wisa? Çêle digirin û îca vana difiroşin, tînin ji me re didin em jî difiroşin em komîsyonê xwe digirin em jî li wir xêr dibînin û wan jî xêr dibînin. Kîraya qefesê me hê bi çi qasî ye? Kîra odeyê wî 150, 200 milyon, îca mezintîna wî çiqas mezin bibe ewqas jî kîra wî zêde dibe. Em niha dirêlin cûr bi cûr kevok hene, çeşît hene. Çend kevok li vir hene? Li vir 25, 30 çeşît kevok hevin henin, navê wan jî degişik in, gogala, kureng, narincî, cîgerî, atlas, zeytîn. Yanî yoreyê me de navê wan çawa se em werkîno dibêjin. Kevoka ê en girîng yan kîjan e? En girîng kevok kureng in, gogala nimize vanan in. Fiyetê vana bi çi ne? Ev kev. Erê. Erê. Viya kureng e. Îca viya 5 milyon e viya. Viya kureng e kewê Diyarbekirên cîkî din e ji de tune ye. En yoxin kew viya ye herkes vana dixwazin. Rêz Batmaz, kevokê posteyê jî hene ne wisa? Kevokê posteyê jî yarişê Diyarbekirê de jî henin kevokê poste. Û îca wana jî dibin berdin heta Îstanbulê berdidin rokî de tên. Yanî kevok ji Îstanbulê rokê de tên? Erê Îstanbulê de rokê de tên yarişê me jî heye wana jî qûpa yarişê me jî heye. Îca ev kewê me jî festîwal jî em çêdikin her sal em festîwal çêdikin zarokê xwe tînin didin festîwalê û werkîno em çêdikin yanî. Yanî Armanca ku em dirênin û dixwazin ku çanda Diyarbekir kevok cihekî girîng digirin û ji bo neyên jî bêrkin ne wisa vê hezkirina kevoka dewam bikin. Hezkirina kevoka berê de hebû ana nine yanî beg û paşeyê de hezar sal e yanî ev hezkirinê kevokê Diyarbekirê de henin yanî û îca vana xelk psîkolojî xelkê îca düzelmîş dibe ji bo kewê Diyarbekirê de stresê xwe jî davêjin pir etkinlikî xweşik e yanî werkîno em jî Tên meraqlî nin, em jî xizmetê hevala didin. Yanî welatî jî karin mesela ku werin van kevoka bibînin li otela we, werin serdan ziyaretê. Erê erê tên tîn tên her cî de tên li vir ziyaretê dikin. Îca Tirkiyeyê de cî hevala her cî de tên li vir otela de jî dimînin û tên ziyaretê me jî dikin yanî. Fiyetê van kevoka bi çi ne mesela? Fiyatê va kevokan jî xwe da nasekine yanî her kes vana da xêr dibîne, çêle digire tîne em jî difiroşin em jî xêr dibînin wana jî xêr dibînin heta 20 hezara jî diçin. Yanî di bazirganiya Diyarbekir de kevok jî hene, borsa wan jî heye. Erê erê borsa wa jî hene, borsa kî mezin e yanî eskerî kesim pir ji vana ra xêr dibînin yanî pir vana ra memnûn in yanî. Meyê da 2000 3000 her her kesim vana da xêr dibînin yanî. Yanî ê hem hez dikin hem jî pere qazanç. Hem ji xwe ra dişuxulin hem jî ji xwe ra pere qazanmiş dikin. Her me 2000 3000 jî mala xwe ra qatxî da bulunmiş dibin yanî. Mehmet Bakî niha ez dixwazim dîsa nava otelê nîşane bidim. Li vê otelê, otela Kevoka sî odê awakî hene. Em jî yek bê ode ne. Niha hûn jî dirênin. Qefesê wan hene, çêlê wan hene, hêka dikin, çêla derdixin di vira de. Yanê êmê wan rojê sê çar cara êm didin wan, êmê û derman didin kevoka, avê wan di niha jî dirin çêlê ve çeşitî çi ye viya birêz Mehmet Ağa? Viya Atlas e. Viya Atlas e, viya Kekme Yusufî ye. Ca nav navê vana tev degişik in yanî. Cîkî dinê de ji tune nin yanî vana. Çeşîdê Diyarbekir in. Hemû çeşîdê Diyarbekir in. Cîkî de dine tune nin ji bo wî em pir hez dikin. Erê. Yanî avahiyê bilind ku li Diyarbekir çêbûn şûn de pirî welatî nikarin ku li mala xwe kevoka xwe bikin ji ber wê jî vê otelê jî îhtiyacê wan ew dike. Welatiyên ku dixwazin kevokê xwe bikin kevokê xwe tînin vê otelê mehê 150 û 200 lîra pere didin otelê. Xwediyê otelê jî ji bo van kevoka xwe dike û welatiyên xwedî xwediyên kevoka jî tên vira ji xwe hem kevokê xwe temaşe dikin hem ji wan hez dikin hem jî çanda xwe her wiha dewam dikin. Li Diyarbekir kevokê posteyê jî hene ku kevokê posteyê ku em karin bêjin belkî 3000 berê jî di şerê cîhana yekemîn û duemîn de jî hatibûn bikaranîn yanê kevok wextê ku telefon û tesîs tinebû poste bi kevoka dihat kirin ji ber wî navê kevoka Posta ye, yanê ku wexta Mehmet Batmaz jî behs kir, kevoka pêşbazî çêdikin di bin Îstanbulê berdidin û kevok di nava rokê de jî ji Îstanbulê jî tê hêlîna xwe tê bajarê Diyarbekir. Yanê ji bo kevoka pirê cara festîval jî çêdibin, borsaya wan heye li Diyarbekir. Yanê li Diyarbekir belkî em karin bêjin bi hezaran kes kevoka xwe dike û nêzî belkî sed dikanên xeyn vê otelê sed dikanên Kevoka jî her wiha hebin yanê kevok wek li Diyarbekir çandekî ye û dîroka Diyarbekir cî digire ji ber wî jî xwedîkirina kevoka em karin bêjin belkî bi hezar sal şûnda jî her wiha dewam bike Mehmet Bakî. Ahmet gelek spas tevî me got dikan biborin ew ne dikaneke oteleke heqeten li dinyayê jî cara ewil li wê derê ye li Diyarbekirê tevî çandeke kultureke.